Tedrîb û perwerde bikin. Tamam? Karê xwe bikin êwe. Karê îşe xwe ji we dikin. Hûn karê xwe dikin. Ew mamoste jî karê xwe dikin. Tamam? Xwedê îzin afiyet. Şêrîn. Canda Hêvî. Herdu. Hûn çiqas e? Hûn çiqas e? Bêdeng. Bêdeng bû. Hêzek. Kiye bigirin. Hamza defterê xwe deyne. Ne baş ha hêvî. Her bijî baş. Vê projehna me dest pê kirî jî dibêjin dibistana havînê ya çand û hunerê. Meha şeşa dest pê kirine ew jî tev çand tev çanda me Rojava dest pê kiriye. Ji ber wê jî em jî me hemiye jî xwest em dide karekî bikin ji bona zarokê vî bajarî. Ji bo ev zarokê vî bajarê jî fêrî çanda xwe bibin. Ji berê jî niha muzîk û şano heye beşê zaroka ye. Ama ê mezina jî tenê muzîk heye şano heye jî ew jî hinekî ciwan in. Temenê wan jî 14 15 salî ne. Ew jî şano û muzîkê dibin lê de. Yanî her heftiyê rojek di roj tên dersê xwe dibin ema gelekî baş in jiyanê. Hinekî tê de pêşketinî çêdibe fêrî çanda xwe dibin. Û vê dê de jî her în yanî heftî carekî em dikin îna de ji berê jî ev çalakî me çêdibin, çalakî me hunerî çêdibin. Şano çêdibe, muzîk çêdibe. Him em navendê çêdikin, hin em li hedîqa çêdikin. Hedîqê bajêr em çêdikin. Ji ber em gel jî tê guhdar dikê, ji ber em bibînin ev çalakî me havînê werin çêkirin. Ji ber gelê me jî fêrî çanda xwe bibe, fêrî kultura xwe bibe, çand û kultura xwe ji bîr nekê. Ji berê jî em mesela bêhtirê xwe havîna de ev dibistana hunerî dest pê dike. Ji berê jî hûn dibînin ejmarekî zaroka heye ev zarok him mamoste tênê va dua fêr dike. Ji bo dema pêşeroja me de jî em dibijin yanî zarok pêşeroja me ne, ciwan pêşeroja me ne. Him ya çanda xwe ne him ya şoreşê ne. Ji ber wê jî em bêhtirê xwe zarok û ciwana kom dikin. Ji ber wextê ev zarok fêrî çanda xwe bibin Em bijin fêrî tiştê xerab jî nebin yanî ji ber ya em bijin mesela zarok bêtirê xwe wextê dibistan xelas dibe her kes dikevî yan kolana de yan dikevin tiştê xerab mijûl dibin yan telefona mijûl dibin em wextî ev karê heye dibistana havînê dest pê bike yanî bi rastî jî zarok bêtirê pê ve tên girêdan ji bo van tiştê xerab qut bibin yanî em jî bi hêvîne mesela malbatê me hemî jî ne malbatê me kurd ji ber ku ev çand ne çanda kurdîtî tenê ye. Em her kesî nêv xwe de qebûl dikin, çand vekiriye. Çi Siryan bê, çi Ereb bin, çi Êzîdî bin, kî bê mesela tên vê çandê de cî xwe digirin yanî tê de kar dikin. Beşê zarokan e, beşê ciwanan e, beşê dîtir e ji xerî wan jî navend vekiriye. Him komê şanoyê dîtir hene kar dikin, komê me xweser hene tê de kar dikin, komê kevneşopî heye kar dikin. Her yek beşê xwe de kar dike. Ji ber wê jî yanî em bijin bila gelê me bila çanda xwe mijûl bibin, fêrî çanda xwe bin, fêrî zimanê xwe bin. Ji ber wê jî eger em bijin dema bab û kalê me de got heger ev çand nedabane me, nîşanî me nekiribana niha çanda me hunda bibî. Ama heya niha jî mesela dayikê me dengbêjiyê dibêjin rastî teslîmî ciwanê niha dikin. Ji ber wê jî em dibêjin bila çanda me, zimanê me, him dengbêjiya me Û bila qut nebe, bila em qet çanda xwe ji dinyayê qut nekin. Ji ber dinya hemiyê de yê ku dewletê xwe ava dike jî bi çanda xwe bi zimanê xwe tê avakirin. Ji ber tu bê çand û bê ziman bî tiştekî te yê nebe. Ji ber wê jî em niha ev karê heye dest pê kiriye jî bi rastî jî em dibînin tiştekî gelekî baş e. Zarok jî tên em hêvî ne ku yê ku heta niha tevlî jî nebî malbatê me va zarokê xwe ciwanê xwe rêkin tevlî vên çandê bibin ji ber ku Tiştê baş mijûl bibin, tiştê xerab jî mijûl nebin. Navê çanda me jî dêrekê de hatî avakirin destpêka şoreşê bî. 2011 te dî şoreş Rojava dest pê kir. Te dî yekemîn Koban hat rizgarkirin. Yê duyemîn jî Dêrik bî. Ji ber wê jî ji ber ku me beşê çandê de kar dikin. Yanî me jî hat em beşê çandê mijûlî em hatin me çand girt. Ji ber pêşî em wek komê me em lev kom bîn me got eger karek Dêrikê de çêbî wekî Şoreşa Rojava gerek em yê çandê ne em biçin çandê yanî em bigirin. Ji ber hê dewlet tê de bî wê jî em grûpek em hatin him hê dewlet tê de bî em hatin çandê. Rabî derî girtîbî me got weka mifta bidin me got em nika mifta bidin me got îro nedî siba bidin. Bi rastî mifte ji me re anî em ketin çandê de. Ji ber wê çaxê de heta niha jî ev çand vekiriye û karê wê berdewam e. Yanî hemî beşê xwe de berdewam e jî. 2011 bî. Di destpêka şoreşê 2011 em hat me em ketin çandê de. Heya niha ev çand vekirî hê berdewam e jî. Yanî em bêjin kî ev çand vekirî kî bixwazê werê tê de bila werê tê de. Ji bo zimanê xwe ji bo çanda xwe kultura xwe bila werê kevê çandê de. Yanî xebatê me yê niha çandê de Him muzîk he grûpê mesela ê temen mezin min got ê kevne şûpî he ê grûpê mesela em jin Koma Cûdî heye Koma Cûdî te dîhnekî nav û deng e jî yanî navê heye Koma Cûdî ye komê govendê hene komê me xweser hene komê me zaroka hene yanî ji dervê van vê dibistana havînê komê me dî zaroka jî hene ev kom hemî te de kar dike. Yanî niha dema pîşe me de me xwest em dengbêjiya jin ava bikin. Ji ber ê giştî heye bes me xwest em ya dema pîşe me de em dengbêjiya jin jî ava bikin ji ber ku ê dengbêjiya jin bibe komekî xweser yanî. Ev hemî di bin sîwana çand û hunera me ya giştî de ya Rojavayê Kurdistanê de îro ev tê de kar dike. Heft, heşt û hinek henin dibê çar. Tertîb yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh. Tamam. Sê, di, do, sê, di, do, yek. Daxwaza me jî em dibêjin yanî gerek em çanda xwe xwedî derkevin. Hemî gelê me li çanda xwe xwedî derkeve. Em bibin xwediyê çandê, em bibin xwediyê zimanê xwe. Ji ber îro em dibînin wextê dijmin êrîşî dera dike, destpêkê êrîşî ziman û Kultura me dike yanî. Destpêkê êrîşî ziman dike. Ji berê em jî gerek em xwedî zimanê xwe derkevin, xwedî çanda xwe derkevin. Heger em xwedî çanda xwe derkevin, em ê çanda xwe ser bixin, em ê pêş bixin. Ema bi rastî jî îro di Rojava de yanî mesela em bijin çand û huner gavekî mezin avîte jî. Şano, govend, muzîk yanî em bijin helbestvan ê wêje dişixulê herê karê xwe dişixulê bi rastî gavek avîne di Rojava de. Em hêvîne hê Karê me berfirehtir be, hê bêhtir pêşketin çêbe, bêhtir em bikarin xwe farehtir bikin yanî. Her bijî. Tamam. Her bijî. Tamam. Ne baş ha hêvî. Her bijî baş. Tamam, tamam. Em rabin ser xwe. Em rabin ser xwe. Govera xwe mezin bikin. Govera xwe mezin bikin. Cardî lîstika got, tamam destê xwe deynin. Cardî lîstika carkê mexsen em dibêjin. Ji vir dinerin. Lê lîstika zû. Tamam. Sê, do, yek. Ana çek ver. Em sê kevin na. Yala. Leztir ha. Groverekî bi leztir. Yek, do, sê. Rêz. Rêz, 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 rêz. Tamam, ev ya baştir bû ne? Yala yeka baştir. Sê, sê, do, yek. Destê ya berdin, berdin, berdin. Na, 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 destê ya berdin. Please. Please, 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 yala. Tamam, baş e. Belî sika zûn Yala. Robert, Robert, Robert. Desta. Kalk. Yala. Buna. Emrê xwe bêje. Kî nizanibê emrê wî çiqas e? Nizane emrê te çiqas e? Tu zane. Ha, emrê te çiqas? Ne. Ne. 11. Ne. Heşt. Heft. Tu nizane. Pênc. Te. Şeş. Ne. Deh. Her yek bêje sefê çenda ye, refê çenda? Sê. Sê. Daye. Çar. Çar. Ben her cem aşna, aşna, aşna. Aşna bir meş. Aşna bir meş, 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 meş. Aşna her cem eki. Her cem ronak, ronak, ronak. Destê xwe deyn ser ronak. Yala ronak here. Yala. Ronak wer cem ne? Wer de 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 ronak. Tamam. Eyvah. Yalla. Tane te çi bû? Evet. Yalla. Tamam ra. Ömer. Her cem amara. Her cem amara. Avesta, avesta. Mara, her cem avesta. Bam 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 bam. Yalla bela mujam kutla ha. Tamam. Re. Re. Tamam. Hoş bu veya. Bro verek.